Yanî wekî xeta stratejîk yanî têkiliyê me bi Şamê re gerek di hindir têkilî û nakokî di nav hev de bin stratejî. Him têkilî hene him nakokî jî yanî. Wana rêbaza ku didin meşandin gî şaş e. Roj bi roj Sûriye berve kaosê de dibe, roj bi roj berve fewda dibe. Ji Bakur Rojhilatê Sûriyê xwest bersêvekê bide. Yanî Sûriye bi vî rengî diçe çareserî ne bi rengê we. Rengê we binêre we çi kir? We çû li sahil pêk anî ana sahil alozî ye yanî we parçebûnê Sûriyê da çêdike. Miletê Sûriyê yek e. Yanî Şam bi rêbazê xwe esas parçebûnê çêdike. Min ê niha miletê sahil xwe nav de nabîne. Dibêje em nikan van re jiyan bikin. Mesela Dirûz niha mesela Swêda xwe nav wan de nabîne. Divê em nikan van re jî elenî dibêjin. Ji bo vê Şam rast bifikire gerez destê xwe dirêjî Qesedê ke bêje Qesede ka werin em ji tecrûbe we fayde bibînin. Em banê xweserî ke bê xweserî ya we 15 sal ê me em nû hatine. Yanî mutewazîbûn gerek e, tewadu gerek e. Em jî wisa pir pozbilindî nêzik nabin. Em dibêjin ev destkeftê siyasî cem me hene. Tecrüba me yî siyasî, tecrüba xweserî heye, tecrüba Qesedî em ê gişkî têxin xizmetê Sûrî. Ji bo Sûriye bibe modelekî Rojhilata bes e hîdene. Gelê Sûrî vê dixwaze, vê konferansê ev bersêv da. Eger hikûmeta Şamê qirarekî wisa bide yanî wekî fermiyetê de me nedîtî derdorê wan sazî. Ev ê xeletiyekî mezin kirine. Yani çawa tu hikûmetekî xwe dibêjî jî ew ê. Yani kanê mesela mumatele bike, dereng bixîne, hucetan peyda bike. Wek a 25 meha tîrmehê gereş Parîsê çêbe, hucet derxistin gotin Swêda. Tu xwe şinda bikişînî. Yani ketî offsiteê. Yani xelk bibêjî tu Yani xelk dixwaze bi te re pirsgirêkan çareser bike û Parîs ciyekî heyadî ye yani dixwazin ew bikin tu naxwazî. Tu kanî hinekî hicetê xwe derxînî ewan derxînî ji bo vê jî ez dibêjim gerek wisa di alî dîplomasî de zeîfbûneke ji bo wan e. Yani berî gişkî alî siyasî de jî, alî îdarî de jî, alî eskerî de ji nû de avakirin. Entegrasyon entegrasyonekî avaker e, tesîsî ye. Ji nû de wê çêbe. Siyaset jî Sûriyê de em ê nû bi hev de re belî bikine. Siyaseta Sûrî çi be? Îdarî Sûrî jî em ê bi hev de re belî bikine, artêşa Sûrî jî bi hev de re belî bikine, ewlehiya Sûrî jî bi hev de re. Yanî çawa ji bo pêşeroja Sûrî yanî çareseriya pêşeroja Sûrî ji Bakur Rojhilatê Sûriyê derdikeve. Şam ew bê wekî xeniqê ye yanî. Yanî tixanmetê diçe, însîdat tê de çêbêye. Bakur Rojhilatê Sûriyê asoyê vedike.